Hejmarek akademîk û lêkoner doh roja Yekşemê kom deng bûn ser wê yekê ku dubare avakirina bingehên ku bi sedema şer li Yemen û Sûriye û Xezê hatine têk birin, eger nîne bê destpêkirin, bê gehiştin bi lihevhatineke siyasî rasteqîne. Di dawiya karên Kongreyê Krîz û Milmilaniyên Niştîmana Erebî de ya ku ji aliyê Navenda Xwendinên Milmilanî û Karê Mirovahî li Dewha, Qeterê hate rêxistin, lêkoner tekez kirin proseya dubare avakirinê nûneratiya dirûşma milmilaniyek navdewletî dike. Hemze El Mistefa, lêkoner di Peymangeha Dewha ya Xwendinan de got, Dubare avakirina Sûriyê dirûşmeke siyasî ye ji milmilaniya navdewletî. Û serbar kir Benga Navdewletî pêşbînî dike 180 milyar dolarên Emerîkî pêdivî ye ji bo dubare avakirina Sûriyê. Mistefa herwiha got, Dubare avakirina Sûriyê bê çareseriyek siyasî, çalakkirina gendeliyê li Sûriyeyê ye. Û serbar kir, li Sûriyê dubare avakirin mijareke paşxistî ye ta demek nediyar. Herwiha Mistefa daxwaz kir ku kar ji bo vegerandina penaberan û derbederan bê kirin û got giring e berfirehkirinek ji projeyên bir dewam bê kirin. Ji ber krîza Sûriyê ku ji sala 2011 an dest pê kiriye û ta niha berdewam e, avahiyên bingehîn li gel navendên tenduristî û dibistanan hatine rûxandin û bajar bi temamî jî hatine jinavbirin. Nalîn Hesen, Ark.